Ji ber hatina cejna Newrozê û peydabûna qerebalxiyeka zor di rêyên hatin û çûnê de û dîrkeftina welatiyan ji bingehên saxlemiyê û li demê hebûna her rûdanekê Rêveberiya Saxlemiya Duhokê planeka baş ji bo kontrolkirina saxlemiya welatiyan di cejna Newrozê de dariştiye û plana rêveberiya navbirî li ser du teweran hatiye dabeşkirin ji wana kertê çareserî û xweparastinê ye û herwesa senterê 122 yê hewarhatina saxlemiyê jî karên rêkxistina hatina cejna Newrozê berhev kirîne. Plana me ya Rêveberiya Giştiya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê, tewerê çareseriyê û tewerê xweparastinê bi xwe vedgirêtin. 12 nexweşxaneyê me yê serekî li devera Zaxo heta devera Akrê dê rojane 24 demjimêra di xizmeta xelkê de bin. Gel vê çendê 46 tîmên me yê 122 ku 18 ji wan bo senterên qezayan e û 13 tîmên dîtir dê me hebin ku ew jî di nav xelkekê de bin bi şêweyekî giştî digel 18 tîman di nav hêzên pêşmergeyê de dê bo demê 24 demjimêra xizmeta xelkê kin û dîsa me çavdêrî û zêrevaniya saxlemî heye ku Duhok hatiye dabeşkirin bo çar pişka rojane dê seredana wan hête kirin. Her wesa eger haletê bi kom peyda bûn dê me nobedarî hebin bo dîvçûna wan haleta da ku em bizanin egerê taş ne da ku zîka bihêne kontrol kirin. Rêveberê Senterê 122 ragihand ku pitir ji sîh tîmên hewarhatinê ji bo xizmeta welatiyan û hêzên pêşmergeyî dê cejna Newrozê de hatine amadekirin. Wekû ya diyar her sal plan tê de dana ji laya Rêveberiya Giştiya Saxlemiyê ve. Wan cihê xelk lê xir vedibit seranserî parêzgeha Duhokê. Ew cihê xelk xir vedibit tîm hene di nav xelkî de. Her wisa bo piştevaniya van tîma wekû Senterê 122 me 18 tîmên diyê tewar hatinê hene li seranserî parêzgeha Duhokê. Her cihekê me dît rêdan lê zor bûyne bo piştevaniya wan tîm di nav xelkî de. Ev tîme dê di amadebaşiyê de bin. Zêdebarê 15 tîmê dîl berokên şerê bû piştevaniya hêzên pêşmergey melwêrî jî nehêla kêmasî bikeftê kewete li seranserî parêzgeha Duhokê înşallah dê di amadebaşiyê de bîn û çi kêmasî nabin. Ji bo birêveçûna cejna Newrozê bi şêweyekê baş û bê rûdanên diltezîn, Rêveberiya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê planeka baş ji bo kontrolkirina rewşa welatiyan dê rojên cejna Newrozê de dariştiye.